Wek çawa her miletekî dî ji welatê xwe biçe welatekî dî tûşî hinek astenga dibe. Bêguman revenda êzdiyan jî li Elmanya tûşî hinek ji wan astenga dibe. Ew jî çawa xwe li gel komalgeh û kulturê Elmanî biguncînin. Her wisanê çawa li wê derê jiyana xwe derbas bikin û ew astengê ke dibînin ku bikaribin bi asanî derbas bikin. Vê carê li Êzidxanê de em ê behsa jiyana revenda Êzidiyan li welatê Elmanya bikin. Rewşa Êzdiya giştî li Elmanya ciyabûn heye di navbeyna deverê ji deverê de navbeyna miqatee hûn zanin Elmanya 16 miqatee ye û li miqatee jî girayî hene. Li vê yekê jî mixabin ew xelkê me yê Kurd bi şêweyek giştî taybet Êzdî demê têne Elmanya Li pê sistemê ê vî welatî tên veguhastin li pê kompîterê her hinek li cihekî dikevin. Îca mixabin ew ê mafê penaberiyê newelgirin, dimînin di hayîma de û li wê derê jî hemî milet di wan hayîma de hene, hemî tiştê wan jî mişterik in. Li vê jiyana wan di vê yekê de gelek ne baş rê ve diçê. Çunku hem miletê ê Amerîkî heye, ê Efxanî heye, ê Mexribî heye di wan hayma de û mecbûr e ew aîle hetanî mafê penaberiyê newelgirê li wê haymê de jiyana xwe û zarokên xwe rêve bibê li vê yekê jî jiyaneke nexweş rêve dibin. Taban êzdî hege hatay derkê ew xwe wextê em mezin hege hatine derkê em kulturê xwe ji bîr nakin. Bes ew mindalê me wextê ew mindalê te çuş kultur nizanet. Çengû me çi rê resim me hinde li Elmanya me çû cînî muqedes me li Elmanya de nîne. Tiştê me li Elmanya de hey Me du cejna çêdikine, aga heflekê çêbikin em hevû du bibînin hefla de. Wekû dawet hene bes ne rêwrism e. Dawet ne rê, dawet munasebe ye. Bes rêwrism cejne ne. Meselen li Iraqê li Kurdistanê cejn hebûn çûne ber Şîxadî, Lalişê. Meselen salê heft roja li ber man, careke dî îdê jî sê roja li ber man. Elmanya tişte nîne. Elmanya mindal her li mal de ye. Kulturê xwe ji bîr dikit, rêresmê xwe ji bîr dikit, mirovê xwe hema ji bîr dikit. Ez berdestiya mihamî me yanî Rechtsanwaltsfachangestellte. Em rîsale ji mihamiya re dinivîsna, em heger no mehkemek hebit em akt nêwî dirust dikine û têlefona têlefona jê re dikine, tişta jê re dirust dikine û wî gotî vê te em çavê me jî her li Xistin bit yanî li akte bit heger niho wextê mehkemegê ser re ço bit û an hêj diraf nehatiye vê tem bêjine mihamî an akt em kalendaya xwe de nivîsne de em her bibînin û paşê vê te em bêjine mihamî ew ê bêjte me em çi binivîsin û ji mehkemeyê re bişînin em dê pay ser kompîter nivîsne kine rîsale û Ji mehkemeyê re binivîsin. Jiyana vê derê ya Êzidiya rastî ne weke ya Kurdistanê ye. Em li vê derê bela dibin. Yanî her Elmanya jî geleke berfireh ye. Her bajêrekî han her gundekî çend malekî lê ne. Ca ew male jî heger hev nas bikin baş e. Vî bajarê me baş e em nêzîkî 50-60 mala hev nas dikin. Wextê dibine minasibek em li hev û di kom dibin. Heger îdek bit, heger minasibeke din e îctîmaî bit wek sunet bit, dawet bit em hev û di dibînin. Seredanê hev û din jî car cara em dikin. Bes van bajarê din gelek jê dûr in. Ma hindek mirovê xwe wê hen li rexê min şin wan şeş heft saetayî dûrî me ne. Ser zehmet e jî îltîzamatê vî welatî jî gelek in ne weke ê welatê me. Daymen xwedan li vê derê bi şolê xwe ve girêdaye, bi aîlê xwe ve girêdaye. Hineke şol jî neke tu bi aîle ve girêdaye. Li vê derê aîle wek baza lazim e xwedan hema her weke şivan bit li gel wan. Li gel daîrê dewletê şolê wan rêve bibit. Ê bi Xwedê ez bêjim heta arîşa bom bi xwe elhemdulillah çê nebûna bes baş gelek a re çê bûna. Arê wele çê bûna û ça bi welatê mirov û axa mirov çêtir e ji van derê xerîb. Mişkîle çê bûna zarokê mirov. Edetê mirov ne wekî kulturê me ya. Kulturê me ji hev cida ye, edetê me ji hev cida ye. Ew dere baştir e ji vê derê ji me re. Kurdistan xweştir e. Rewşê jinê êzidî jî bawer bike ne hinde geleka xweş e li vê derê. Yanî hemî di mişkîla de ne her kesekî. Wekî ez niho bi emra mezin im, ez li mal nikarim rûnêm. Nahêlin em mala xwe rûnên. Û jiyana vê derê jî ye giran a. Ne weke jiyana ba me ye siha li her tu zarokê xwe çawa xweyî kî her tu çawa bavî jî dirust têt. Bes li vê derê ye giran a. Tu nikarî weke Kurdistanê ciyê mirov, edetê mirov zarokê xwe jî her berdî. Gelek jî hene no mafê penaberiyê jî welgirtine lê li hine bajarê dûr ji bajarê cihê kar û cihê şol û cihê miletê wan lê heyî an ku cihê kurd lê heyî yan êzî lê heyî. Li vê yekê jî mixabin ew aîlê wisa jî gelek derdê wan ne baş e nikarin bi êk carê xwe veguhêzin nêzîkî bajarekî xelkî û miletê wî lê heyî. Mecbûr e ew jî li wan bajarê kiçik dimînin, jiyana xwe bi nexweşî rê vedibin. Ne xelkê wan dorê heye, ne kesê wan dorê heye, ziman jî nizanin dest pê kê. Zarokê wan jî tiştekî ji ziman û medresa nizanin. Li vê rê vê derê jî gelek tesîr li jiyana wan tê dikirin. Çunku ew ji Kurdistanê wê hatine vê derê waqiek dibû li Kurdistanê, jiyanek dibû. Kulturek dibû, wê hatine vê derê çoyî bacarekî din, xelkê wî li dorê nîne, kulturekî din e, jiyaneke din e, zimanekî din e, perwerdek din e, sistemê jiyanê hemî tê diguhartin. Xwedê hindek bajar hene dersê dînî dine ber wan e. Yani çêbûna ve talîb baş e yani dersa dînî dine ber meten bilî fêrt li merkez laliş ma wa hey dersê dînî dine ber wan ew gelek baş e. Yani vêgel bajarê hemê me nîne. Em teqrîben 130 40 mal 150 mal êzidiyatê hene ew tiştek me nîne. Şîreta min ji hemî êzidiyê cihêl re ev ê bivên şolekî bikin, vê tewî tiştî bikin ew ê wan bivêt. Yanî şolekî bi dilê wan bit. Ya ber ba mihamî şol kin an hinek hene divêna herin fekayfa yagî gotî tişta bifiroşin dikane cilga an herêkê tiştekî di divête. Bila ne tiştekî bikin ne bi dilê wan bit bes ew ê gotî pa Yê baş ez vî şolî kime çengû ber min vê te herî kî şolî bikit ew ê tê de keyfxweş. Xwedê ez bijim li exleba bajêrê di mezin malê di Êzidiya hene. Heger munasebe hebin lê komî dibin. Hemî teqrîben hemî bajêra li Bielefeld ma bingehê Laliş wê heyî li Hannover wan malê di Êzidiya hene. Wextê dide munasebek em gele care li Bielefeld bingehê Laliş komî dibin em û. Ew exleba Êzidiyê Iraqê ê nêzîk li wê derê kom dibin. Wekî dijî eger munasebek hebit îdê em serdana malê hev û di dikin em ê dinas ê hev û dinas bikin. Xwedê hema wextê îda her dîsanê wega berê her tiştekî me yî hebit em çêdikên, xwarinê me yî taybet ê bêj me ta minasibê îdê xwe her çik lêtin te dît û ka dana û û gelek cara em hêga te dît îda hêga em hêga soxit dikin ya serê salê û û em qaegê jî digirin hetanî em kes û karê li hev û dikomit bin. Ji ber vê derê tu nikarî herî her îda kesekî xwe niho hema her xweyekî mirovê li bajarekê dûr e. Vê yekê jî ew xelkê wisa jî gelek tûjî arîşêt komelayetî dibin rastî jî. Gelek jê tûjî nexweşiyên derûnasî dibin, gelek jê mixabin Haletên întîharê yan xwe bikujin gelek li Elmanya li taybet nêv revenda Kurd taybet Êziya jî rû daye. Li vê yekê jî cê daxê ye ku ew xêzanê wisa tenê jî li bajar re û gelek jî hatine Yan xortek wê şandin, kurekî xwe yî sava wê şandin ji bo ku mafê penaberiyê welgirit û da ku dawetnamê ji dê bavê xwe re çêkit û ew zaroka yan emrî wî 16 yan 15 sala wê birine Heime Jugendamt li wê derê jî wê ji hemî kesê xwe hatî veqetandin û wê jiyaneke geleke cuda jiyana berê jî diborînit. Li gel wan kesên din wekî min behs kirî Îranî hene, Efxanî hene, Pakistanî hene, Sînî hene. Ew zarok wê perwerda xwe di nêv wan de wextê bibihorîne bi sala wî werde guhartin bi rastî jî û mafê penaberî jê nestandiye nikar dê û bavê xwe jî bînit. Çiku eva eva jî êşeke geleke mezin e û gelek xelkê me jî wê tûjî vê nexweşiyê bûyî. Aso gelek hene li Cihê li vê derê bi xwe min jî dîtiye li medresê Elmana xaseten. Her mirov dibînte mirov ne ji wan e ba Elman e û hinek hene xwe ji wan dûrê dikine dibêjine ba niho Elman navêne ez mezin bim an şolekî bikim xwe ji wan dûrê dikine û çina tişte yanî wê gotî bes çina nav hevalê xwe Kurd e ya û xwe nêzîkî wan dikine û paşî zimanê Elmanî jî neelimne û tiştekî nikarine ji xwe re çêşî bikin. Xwedê herêkê tesîr li bajêrê xwe bitir heye çengû hegey meselen li Bielefeld ew êzidî gelek wê li Bielefeld in. Teqrîben 90 ji sedê ji wan nêzî wê derê çi ne bingehê laliş tesîr heye, muhaderek hebit, semînarek hebit, çavpêketinek hebit, tu li wê derê kom dibin û heke munasibê dînî û civakî jî hebin gelek cara li wê derê kom dibin. Arif Xwedê Êzidî sîvî dikim edet û teqalîdê xwe neberdin û her çavê me bi tir bawer bike niho ez dibînim niho ji salê. Ê 2078 bitir edetê me bitir qewîtir bûye. Çimku Êzidî hemî hatine vê derê. Niho edetê me qewîtir bûne û rojiyê me wek berê em digirin û û îdê xwe û her tiştekî xwe wek berê em çêdikin. Heta zadê ê miriyê xwe em çêdikin wek ewr. Gelek din xêzana xwe pêş xweşandine ku xêzana wan wextê mafê penaberiyê bistînit dawetnama ya aîlî jê re çêkit yan Elmanî dibêjin Familienzusammenführung da ku xêzana xwe kulfetê xwe hemî bînte ba xwe ew xêzana hatî jinike yan zilama. Mixabin gelek ji wan jî revis wergirtiye. Jin tenê li vê derê perîşan maye bi zaroka xwe ve. Mafê penaberiyê nîne dawetnamê ji zilamê xwe re çêke. Yan zilam hatiye mafê penaberiyê nîne nikare dawetnamê ji jinka xwe re çêke ew jî êşeke gelek mezin e. Û ya din jî em dikarin bêjin xelkekî me dijî evê hatî ku mafê penaberiyê jî standî li van cihê dûr me behs kir ew nikarin pişt heta sê sal neqedin nikarin xwe veguhezine bajarê wan bivêt yan vêt eleb kar bit û destpêkê hatiye ziman jî nizanit û qanûnê vî welatê jî nizanit û zehmet e di wî wextekî nêzîk de wî karî jî bibînin. Muşkîlê wan behra bi tirê gotî hina têne Elmanya hêj aîlê wan ne li gel wan in. Îca divêna aîlê xwe bînin û têna wekî navê Familienzusammenführung çêdikine. Û hinek hene gelek pê dikevin wekî got dibêjin zûga bila çêbit û da aîlê min were te ba min û an zarokê min û an wekî gotî hevala min. Bes wekî ne bi destê me de ye jî ew her. Em çêdikine bes her ser mehkemê dimîn tek ha mehkemeyê kengê cewabê dide. Xwedî mişkîla mezin ya reîsî ew e ku bi rastî li vî welatî berze dibin. Li wê derê me gund û bajêr xwe hebûn. Meselen komelgeha Xangê nêzîkî 20,000 kes bû hemî êzidî bûn. Şariya 12 13,000 kes bûn hemî êzidî bûn. Li vê derê na hema li vê derê mala gelek ya nêzîkî min îhtîmal çar kîlometre ye dûrî min e. Ê daxilî bajêr de ê xarîc bajêr jî taban dûrtir in bi saetan e. Ê Xwedê gotineke me Kurdaya kevn wa heyî dijît ber li cihê xwe yî bi qedir e. Heger ji cihê xwe rabû gelek qedirê wî namîne. Ez bêjim heger em êzdî li welatê xwe bana em ê bi tir rê û rismê me yê mabane û teqalîdê me yê mabane. Li vê derê em her mihawilê dikin Hîfazê jî ji ser bikin bes pa ne weke wê derê. Li wê derê zirûfê di bîî bi tir musaid bûn ku bimînin. Heta niha ve çend îhtîmal çend hezar salek e jî li wê derê em em wê mane. Xwedê ez hêvî dikim Êzidî edet û teqalîdê xwe neberdin û bawer bike me çend bivêt û me nevêt ciyê me yî eslî diristî li Kurdistanê ye çengû lalişa me we lê ye û ez hêvî dikim li vê derê jî Adetê xwe nehêlin, îdê xwe nehêlin, ê zewaca zarokê xwe nehêlin xêr zewac bê. Pa hewa emî kiçik bûn û niho tu dibînî em wê mezin bûna. Her me digot zimanê me kurd e û em kurd in. An hingî me dîtiye me gotiye em kurd in zimanê me kurdî ye. Çengû Em gele cara çone dera hûn çi ne me digot em Kurd in. Bêguman heger her ew mal û komel û bingehên roşenbîrî hatine damezrandin li pê peyro programê duristiyê xwe biçit ê bikarit gelek xizmeta paşeroja ya gênc û law û xêzanê êzdiya bikin bi rastî jî. Çunku êzdî li vê derê wextê sibey em bêjin îda êzî de nêzîk bûye. Li vê derê jî wextê em zarokê xwe li hev kom bikin, xêzanê xwe li hev kom bikin di qaek mezin de û em bi şêwegî rismî em rê û rismê wê cejna xwe rêve bibin. Ew hêk girêdaneke di navbeyna wan xêzana de jî çêdibit. Ew ê li wê derê amade dibin û ew zaroke jî ê werte spayşinkirin em almanî dibêjin werte xezinkirin di dema xêwan de ku em êzdî oleke cuda ne, me jî îdê xwe wê hen, Me jî erf û adetê xwe wê hen, me jî dua û dirûzê xwe wê hen. Çawa ez fam dikima ya Lalişê de em bingeha Laliş de em Êzidî her bizanin an em Kurd Her em destê hev bigirin wekî gotî harîkariya hev bikin û bizanin em ne tenê ne li vê derê. Hege mişkîlek me hebit, me harîkarî bibêt wekî gotî qanûnê me Almanya hinek hene gelek wî kurd hene an hene qebûl nakine nikarine fam nakine. Jine çima Almanya hosa me dikite em dikarine herine ba bingehê laliş ew ê bişte me qirara hosa ye harîkariya me çi ye û wê mişkîla me hil kine. Li hêra li hêra karê spî nîne û ew zaroka bijî ne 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 êk care care ewlî her dibine ne yanî kana piştî salekê du sala kana her bin. Her kesek îhtiyadî Kurdistana xwe ji bîr naket, mala xwe ji bîr naket, wetenê xwe cî ba û bapîrê xwe ji bîr naket. Ew her careke ailê xwe bite çita Kurdistanê. Du zarokên vê derkê bûn, vê derkê bûn. Mazim û Emre şeş sal û heft sal me birine Kurdistanê, me birine Laloş me me çêkirin. Me birine Kaniya Spî me mor kirin. Heye ew tiştê wisa heye. Zimanê Kurdî û ola Êzdiyatiyê Me pênc xol heta niho vekirine jî zarokê xwe perwerdeyî tarîxa xwe ya ya resen ya kurdayetiya êzdî dikin û erf û adet û bawerî û ola êzdiyatiyê jî em nîşa wan zaroka dikin. Li vê yekê jî hemî mal û komel heger rabin bi vî karî berdewam bibin. Bêguman ev tesîratê ê em pêşbîn bînin paşerojê ê gelek ne baş bi ser me êzdiyan. Heger ev mal û komele karê xwe yê duristî bibin dê wê bargiranî hinekî sivik kit û hine ew metirsiya ya em jê tirsin paşerojê ê kêm bibin.